Keça Kurd a xelkê gundê Pîrançixê li Îranê pîleya yekem û xelata zêr a Kung Fu Toa bi dest wê ve anî. Pêka nûçeyekê bi lez ji Kurdistanê ve. Anîsa Elîzadê keçe Kurdek a xelkê gundê Pîrançixê, ser bi devera Somayê, li kêbirkeyên seranserî ya nûgîhanan li Îranê pîleya yekem û xelata zêr a Kung Fu Toa bi dest wê ve anî.